Û bi armanca şîrovekirina komploya navneteweyî û pêkanîna azadiya Rêber Abdullah Ocalan, Meclisa Malbatê Şehîdan a Kantona Efrîn Şehba û Însiyatîfa Parêzerên Sûriyê ya Parastina Rêber Apo civînek li Şehba li dar xistin. Civîn bi dirûşma Azadiya Rêber Apo ji pirsgirêkên Rojhilata Navîn re kilîta çareseriyê ye û bi beşdariya endamên deste, meclis, malbatên şehîdan û nûnerên Yekitiya Parêzera Efrînê hate lidarxistin. Di civînê de bal hate kişandin ser armanca komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan û gotin, Armanc ew bû ku fikirê Rêber Apo tune bikin. Di civînê de hate gotin ku Rêber Abdullah Ocalan rihê têkoşîn û berxwedanê di wan de çandiye. Beşdaran nêrînên xwe anîn ziman û teqez kirin ku heta azadiya Rêber Abdullah Ocalan pêk were dê meş û mîtîngan bidomînin. Di dawiya civînê de sînevîzyonek li ser berxwedana Rêber Abdullah Ocalan û komploya navneteweyî hate pêşandan. Wek hûn dibînin îro ev konferansa me li dar xistiye ji bo komploya li ser Rêber Apo. Yanê em giştî zanin ev sala 25ê derbas e sala 26ê dibe ev komplo hîn li ser Rêber Apo e û dervayî wê jî yanê em giştî zanin jî ev bû demek dirêj jî heta agahî ji Rêber Apo tune ye. Em zanin Rêber Apo Em azad e lê ema em dixwazin Rêber Apo em fîzîkî azad bikin. Em jî wek malbetê şehîda, wek dayîk, wek gelê li vir dimîne heta wekî dibên nefes di me de heye em ê li ser piya bin, em ê li çalakiya bikin. Ji bo azadiyê seroketiyê ji her dewletikê de di nav hundir wê alemê li ser seroketiyê nirînê heps û zîndana dane miletî me radibe serî xwe radike. Ne top û tiving û teyore. Lember milet biskirin ki çi biskirin se ew mileta miletê berxwedanê ye, miletê xwîndanê ye, miletê her tiştikê ye û azadî ji seroketê re azadî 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 serkeftina hevala îşa. Em jî dibên bi navê Saziyê Malbetê Şehîda ev komplo wê têk em ê têk bibinin û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo jî Û em ê bi cih hînin werin bi ti carî û tim û daîmî em dibin vê Rêber Apo jiyan nabe. Rêber Apo ji ber ku projeya sedsala 21î diyar kiriye ji bo hemî mirovahiyê û bi taybet ji bo gelê Kurd. Kesê ne rast wê têk biçe.